Belê bîne herêja xuş TV ev em û hîn careka dî geştinek xelekeka dîn da ji bernamê he bernamê Şangul. Hêvî darên babet didmê vê xelekê jî bi dilê hev bin. Belê bîne hêja xweş divê di vê xelekê de em dê êk şînkatiyet bersîberê bi hewederên yasîn ku êkeş muteselliqata an ku şivan şînkatiyê dirêj dibin di nav malê de. Ew jî dibêjinê fîlindron. Fîlindron êkeş şînkatiyê dirêj dibin di nav malê de. Ku ciwaniyeka taybet têxte di nav malê de bes evî curê şînkatî demê em bên keyne di nav malê de pê hindek pêtivî dê hebin. Vêtin em van pêtiviya bo peyda bikeyn da ev şînkatiya bişitin qedarê 10 metra heta 15 metra di nav malê de dirêj bibîtin. Nike de hindek rêka nîşe ku ev rêke ku pê bizanîn ku ev şînkatiya dirêj bît di nav malê de. Berî her tiştekî dem ez vî şînkatî ji gulxanekê an ji cihekî bi xwe peyda bikem. Pêtiviye ez baş sehkemê ku bizanim ev şînkatiye pîç rengekî çenisaxî an zeratî di nav belga de nîne ku xirabiyek roja paştir bijîn tê de hebît bi vî curî şînkatî. Wekî evî ev belgê zer pêtiviye bêhne ji vekirin ev belgê zer pêtiviye ji ve bêne kirin evê xirab bûyn pêtiviye ez nehilme bi evî corê şînkatî ve ji ber ev corê şînkatî heker hat û bi vêrêkê zer bibîtin ev li vêrêkê êşekê girtî an hişbûyî an saxiyeka pê ve hey lewma pêtiviye bête dîrkirin û bête qusandin ku nemîte bi evî corê şînkatî ve. Hinek xalê diyê di girîngtirê tên ku bizanîn ku heke min dît ev şînkatiye yê dirêj bûyî ev darê pilîfik di ber re diristahî neketiye ber wekî evî pêtiviye eve bête girêdan pê ve vî şêwê wisa bite girêdan pê ve û dirêj bî pê ve da şînkatî bi me caniyekê bidet ne vî şêweyî bîtin ku çeqet wî li xwarê bin. Pêtiviye bête girêdan pê ve da li virêkê şînkatî bo me boş bibîtin û caniyekê bidetin. Fîlidron di nav malê de bi qedarê 10 heta 15 metra dê dirêj bîtin. Bes eve heker hat û me bi şêwekê dirêz xudan kir. Xudankirina wî ya dirêz jî dê vê rêkê bîtin. Êkê li vê rêkê bên sehkeynê remla evî corê şînkatî. Ha li vê rêkê bên sehkeynê evê remlê. Ev remla di nav de hatiye çandin remleka req e. Yani li vê rêkê bên sehkeynê remleka req e. Li vê rêkê pêtiviye em bên evê remlê sivik bikin. Em dişên çawa evê remlê sivik bikin. Hindekê ser evî corê remlê jê rakeyn ku bizanîn di xalî bîtin. Piştî hingê bînîn ev zibil yê heyê dibêjinê pitmos. Evî pitmosî diînîn havîne ser qafkî ve. Vî şêwey em dişên ha vî şêwey eve heke hatol werzê havînê bîtin me got werzê havînê em neşîn axawî xirekê bedil bikeyn em dişên bes ziblî anko vî pitmûsî havîne ser ve vî şêwê bes heker hatol werzê biharê bîtin berîka ev corê şînkatî dest quwetê biket û dest bilindahiya xwe biketin em dişên ji qafkê bîne derê remla wî xirekê pavêjîn remleka nîbînîn gel pitmûsî remleka sivik ya têrzibil bo çê bikeyn da ev şînkatiye pişêtin vî şêwey quwetê biket û bilind bibîtin. Bes li virêkê me got heke remla reml tenê bîtin remleka şidiyayî bîtin li virêkê şînkatî hit neşit quwetê biketin ku dibêjin remla şidiyaye. Li virêkê heker hat û me remleka sivik bo çêkir şînkatî di li virêkê quwetê ketin û bilind bîtin û xemlekê det ciwaniyekê detin. Evan corên pitmûsa heker em bên seh keynê gelek rengên dermana li gel her rengê zibiliye li gel heyn rengê kîmyawî dilgên ku yê paqij ji gelek corên tiştê dî. Wek ev madeke diyet nav de heye yê spî em şên bêjîn ha eve eve avê et nav xwe de di mawekê gelekê dirêj hêlîtin. Ev wek filînê ye û em çend beyn evî corê şînkatî av bideyn êk dê pidmûs avê nav xwe de hêlîtin û her wisa ev madê dijî dê avê nav xwe de hêlît bo maweyekê dirêj. Yani li verêkê dibû me diyar ketin heke et nav remleka hişk dabîtin. Nav remlê bi tenê da bîtin. Pê ende cara em dişên bêjin di rojê du cara av din. Bes li virê ki heger hat û nav pitmosî de hat bîte çandin, em dişên heftê du cara av deyn. Gelek cara em dibêjin hindike pitmos e, heger em bên gilaseke avê bikeyne qafkekî ku pitmos bi tenê bîtin, ew gilasa avê dê bîte 20 gilas. Bes heger reml bi tenê bîtin, ew gilas dimînît gilaseke bi tenê û maweyeke zîka dê remla xwe hişk ketin û dê berev hişkbûnê veçît. Bes heger hat û pitmos bîtin, pitmos maweke gelekê dirêj avê dihilite di nav xwe de ku li vêrîkê em dê mifayekê baş bi xwe jê wergirîn. Li vêrîkê bên sekene tiştekî dî tevî şînkatî demê em bên keyne di nav mala de. Gelek cara dê sekeynê tayên libla bîtin an qefes sedrî bîtin an fîlondorê bîtin her tiştekê diyê muteseliqat hebîtin. Pêtivîna ketin ez dezî bêxmê û dirêj kem beme nêzîkî banî bikim. Li vêrîkê germatiya xanî me got xir dê beref bilindahiya banî veçîtin. Yanî gelek cara nav mala de diseh keynê ev gulên muteseliqat ev bi dîwarî ve çûyîn bi dîwarî ve bizmara dayn benkê pê ve girêdayîn diseh keynê ev ê bi serî ve bara pitiriya wan ya berev zerbûnê ve çûyî. Diseh keynê bes serê taya ev ê du mahîkê hindek belgên pê ve heyn yê dî xirk belg pê ve nînin. Li vê rêkê demê ev gule dirêj dibîtin an ku ev şînkatiye dirêj dibîtin berev banî ve çîdin. Li vê rêkê nabeyna banî û gulê vêtin qedarê mitrekê ez bihêlim. Mitrekê şnîka dê çi bi kilîpsa bîtin, çi bi dikma bîtin, çi bi deziyekê bîtin ku me bivêtin nav malê de dirêj bibîtin, vî şêweyê dê gelek can çêbîtin. Bes li virêke ji bîr nekin jî ku kîmya kirina eva corê şînkatiya her 15 roja carekê bîtin. Ew jî çi bi rengekê semada yoriya şekerî bîtin ewa spî an hindek rengên diyên dermana bin tul belga bikey mineşatata bideyê ku davşên ev şînkatiya quwetê bikin û keskatiyekê bidebin. Li verêkê bên sekeyne evî corê şînkatî ew ê bijnê fîlin diron em dê mifayekê baş xwe jê wegîrî mifayê wê jî çawa ye ku demê em bên sekeyne heke me vid em keyne ta gelek cara em behsê rihên ji derve dikeyn rihên xaricî şînkatî dikeyn eve jî êk ji wan şînkatiya ye ku li verêkê bên sekeyne rihê ji derve didet. Li verêkê bên sehkeynê rihên ji derve didetin. Evan rihaye jî em dê du, du mifa bi xwe jê wergirîn. Ya êkê heke me bêt em keyne ta dê di bin riha de birîn êksedê nîn çîn. Ya duwê jî heke me bivêtin ku bi darî ve biçî di vî şêwey a vî şêwey bi darî ve biçîtin vî şêwey wisa bi darî ve biçîtin ev rihêt xaricî me got rihê ji derve. Evan riha dê xwe kete nav evî giyayî de. Eve giyayeke me Giyayekê em şên bêjin yê aviye. Li vê rêkê heke var reha xwe kire nav evî şîng evî darî ji dab eyb lîfik. Li vê rêkê dibû me ev dare jî bîte qafik. An ku li vê rêkê di red xwe kete nav da li vê rêkê de ew jî bîte qafik û dê berev dirêjbûnê veçîtin. Bes lê mixabin gelek mala de dê seh keynê. Ev darê bi lîfikê dibe re qedarê du mitra pitir yê dirêj bûy. Dî înin avê kene binê qafkî bi tinê. Li vê rêkê ev e geleka xelet e. Heke te av kire binê qafkî ev rihên xaricî avê navexwin. Lewma pêtiviye demê em bêyîn evan cûrên şînkatiya çê qefa sedrî bîtin, liblab bîtin, haydira bîtin, fîlindron bîtin. Pêtiviye em avê bînîm serê darî de bikîn. Ku av ib darî de biçîte xarê. Da ev rihên ji derve avekê vexwin. Da ev rihe hişk nebîte we xaricî. Yani li vê rêkê bên sehkeyne heker hat û me ev rihe av neda ev rihe dê berev zerbûnê ve û hişbînê ve çitê. Li vê rêkê em çi mifay bi xwe jê nawergirîn. Lewma em dibêjîn avdana van corê şînkatiya evêt muteseliqat, evêt dart nîveka we dayê plîfik em dê înîn avê bi serê we de keyn di av tanişta pişte xwarê û ev rihê ji derve jî avê vexwin. Paqijkirina evî corê şînkatî hefteyê careke bête paqijkirin. Çê bi dermanekî bîtin ev ê paqijkirinê an parçeka qumaşî bîtin an parçeka pambî terkeyn bînîn belga bideyn. Paqijkirina wê jî. Dê ev destê çepê daniye bin belgî û dê pateyî li ser dey. Çi bo da belg neşkêtin. Vî şêwe heke malî kir he tesîr belgî bîtin. Her wisa gelek cara jî sekeynê hindek pata me yê heyn zivir in. Ew patê zivir dê belgî xirekê celixînîtin û paqiş nake. Bes heke patekê neyê zivir bîtin an pembî bîtin hinda belê bikeyn dê belg caniyekê detin. Û paqijkirina corên şînkatiya jî ez bêjim caniyekê tê ixtet nav malê da, paqijekê dê ixtet nav da. Li verzê havînê da li gavê em bêjin verzê havînê ye. Heger me hindek şînkatî hebit nav malê da pêtiviye ez bayê vê jorê biguhorim. Ew jî vekirina dergeh û pencera. Yani li gelek mala vê gavê diçî sehkeynê jorê mêvanan e hindek şînkatiyet nav de hey bes dergeh û pencer hemî digirtîne. Demê tu qesta wê jorê dikey dibînî wekî wexmek ji wê jorê derket. Ev şînkatiyet vî cihî ve najîn. Dê berev zerbûnê veçin, dê berev xirabiyê veçin an ku dê berev hişbûnê veçin. Ji wa şînkatiya jî bara pitirya weke re mêsekeynê. Wek difimbaxiya, wek qefes sedrî fîlindron eralya ev bi kêr van cihana ên. Yani cihê taybet her şînkatiyekî cihê xwe taybet dê hebîtin. Jorê mêvana em şên bêjin dê danîne bes pêtiviye em pencerekê pêl nevekirî weke ronahiyek qesta vê jorê biketin. Dergehê pêl nevekirî rojê demjimêrekan du demjimêra pencerekê pêl nevekirî da bayê vê jorê bête guhartin. Gelek jî dibêjin mane em pankê têlîne hel jor bila ya dergehekê bes pankê pank her dê careka dî vî bayê jorê dê careka dî zivrîn teve û her dê şînkatiya dê bara pitiriya wa eva şînkatiya dê berev zerbonê veçin. Evêt vê jorê ve. Dabîne ser xalaka da giring ku cevî corê şînkatî me got zêdekirina wî. Zêdekirina wî gelek efsane heye. Zêdekirina wî me got li vêrêkê heker hatu me ev taye hebît rihê ji derve dabin. Li vêrêkê dê te qusandin. Heko hate qusandin ekser dê înî evî şînkatî dikeyet nav qafkekî da. Ha li vêrêkê bîn sehkêne evî. Li vêrêkê eve rihê ji derveyê dayn. Li vêrêkê eve me qusand. Li vêrêkê pêtivî naketin ez rabim bînim kemet qafkekî da xwe lê bigirim heta riha bidetin. Li vêrêkê bû me rihê dayn. Rihê dayn yê hazir e. Êkser diînim it nav qafkekî da çînîn. Êkser diînî it nav qafkekî da çînîn. Bes pêtiviye berî her tiştekî ez qafkî Sehkemê kanê binê vî qafkî yê kune an ne. Enî gelek cara dit nav mala da nav hecî kirin gula sehkeynê şînkatî wî yê tê da av hera ser ve av naçite xwarê. Piştî mawekê kur disekênê şînkatî dê berev zerbûnê veçîtin û piştî hingê berev rizînê veçîtin. Pêtiviye em tekîdê ser bikin ku bizanîn ev şînkatiye yê kune. Li vê rîkê diînîn pitmûsîkeyne vî qafkî. Eko pitmûs me kire wek givaştineka sivik dê bikeyn. Piştî hingê ew çeqê me ji vekirî diîn danîne nîvekê. Yani bi kefte nîveka qafkî da. Nel rexî bîtin, rexî kirêtiyekê dê detin, çi caniyê nadetin. Bes li vêrêkê heker hato me dana nîveka qafkî a vî şêwey. Li vêrêkê sekenî di me şînkatiyekê dî jê derkevî tê fîlindron. Vî şêwey em şên evan corên şînkatiya xiraka zêde keyn di nav malê da rêkeka bi sanehî û ya Can bît ku xirab nebîtin ev curê şînkatiyan lik me. Piştî hingê ekser dînim evî curê şînkatî av dem bi mawê heftiyekê lê dan me cihekê taziyatiyek lê hebîtin. Taziyatek lê hebîtin çi li nav baxçe malê bîtin em şên dayne bin sîbera dar û barî bîtin an li cihekê dî bîtin em şên danînê bes ji bîr nekeyn avdanê bo bikeyn sexbîreka baş bikeyn heta em zanîn evî şitlê diristahiya xwe girtî da me hişta gulid me zêde bibin. Belê hejê kerên gula eve bû şilovekirina şînkatiyê fîlîndron. Hêvîdarim heye mifeke baş ev rike bi xwe ji vî şînkatî wergirt. Evê pêş çavet me dibêjinê bîtonya, bîtonya mutedelî ye. Anku bîtonya ewa ji tanişta ve veddet, anku bilind nabîtin, mutedelî ye, şort bît ête xwarê. Ji rengê twê sekeynê morê hey, sorê hey, pîvaziyê hey, spiyê hey, gelek rengê twê êt heyn. Bes li virîkê bên sekeynê kanê xudankirina van cûrên gula dê çawa bîtin. Hindîke gule hekel pêşçav bîtin em dê şên avdin. Gelek cara tiştê me ew ê di nav malê de wekî gulan şînkatiya heket bilind bin bara pitîra wê têne ji bîrkirin ji malê de. Anku mirov dê ji bîr ket bo avdanê. Lewma ev curê van bîtoniya demê em bên hilawîsîm cihekî ve vî şêweyê heke her hat û me hilawîst Çi di nav malê de bîtin an ji derve bîtin. Heke ji derve bîtin em çend av deyn xemê nîne. Anku bê çend bê ta avdan rojê du caran sê caran jî bê ta avdan. Ji ber ya hilawîstiye ava we zêde di ji binê qafkî derkevî tê te xwarê. Bes li virî ki heker hat û min ev gula bîtonya bir et nav malê vekir. Di jorê de min dana cihekê wisa bilind ku mutedelî bîtin. Li virîkê vêtin ez qiyasê ava wê bizanim. Ku ez hint avê bikemê ji binî neyête xwarê. Ava zêde ji binî neyête xwarê ku da çê jorê warika pîs neketin. Ev e geleka ferek ku em bizanîn. Her wisa demê tu tê diket nav malê de jî pêtiviye avdana wê dê kêmtir bîtin şiya ji derve. Ya ji derve îhtîmal e rojê du cara an sê cara di werzê havînê de bête avdan. Ji ber çi? Ji ber dê germatî lê detin, dê hewa lê detin, remla wê dê zîko hişk ketin. Bes eva di nav malê de dê şehatî hebît, dê teratî hebît di nav malê de kêmtir dê te avdan şiya ji derve. Evan corên gula demê em bên tilawîsîn cihên pêşçav di nav malê de. Heke li balkona bîtin bête hilawîstin an li medxelê xanî bête hilawîstin an tiştekê dî em şên bikin ku bînîn danîne ser siyacê ji derve. Vî şêwey heger hat û me dane ser siyacê ji derve jî ev tayên van gula dê kevne ser dîwarî di her sal verîkê jî bûme caniyekê detin. Gula bîtonya êke ji gulên daîmî li ser bina xwe dimînin çendîn sala. Anku ev gule pîç nabît mawê çendîn sala dê mînîtin et nav qafkî de. Anku xirab nabîtin. Bi du rêka dihête zêdekirin. Rêka yekê ew jî tov e. Her guleka xwe pîç biketin dê sehkeynê wekî peqîşkekê dê pêve êtin wekî nokekê ye. Dê wê hêlî pêve hiş bibîtin heko hiş bîtin piştînkê dê jêkeyê li sehkeynê nêzîkî 40 heta 50 dinkê toviyê di nav de heye. Her guleka wê. Li vê rêkê heger me şitlek hebîtin em dê şên çend tovî jê rakin. Yani dê şên kemiyeka geleka baş bi xwe tovî jê rakin bo sala paştir biçîn. Gula bîtonya dihête hejmartin ji gulên daîmî li ser bina xwe dimînî çendîn sala anku pîç nabîtin. Ev bîtoniye me got ji muteselliqata dihête hejmartin ji gulên mutedellî. Bi rêka taya jî em şên zêde keyn. Taya wê jî gelek sayînê heker em bên taya jê bikeyn. Taya em şêm jê bikeyn vî şêwey. Ha vî şêwey taya em jê bikeyn. Û bînîn bi nav remlê de jî biçînîn. Vêrêkê jî em dê şên taya çînîn di nav remlê de. Gelek Xudan kirine wê efsanehiyet nav malê de. Beyne ser rengekê dî ji her wisa ji van muteselliqata kem bên sehkeynê. Ew jî bi navekê dî dihête niyasîn dibêjinê Taca Melikî. Verêkê heger em bên sehkeyne evan gulên wê mawekê gelekê dirêj dimîn te pêve. Her şitleka wê Li vê rêkê heger em bên sehkeyne van corê muteselliqata vê şitlê tuwat biçîk li vê rêkê vêtin şitlek heta sê şitla em kêne qafkê da da qafkê tijî biketin û caniyekê bidetin. Tacil Melik jî êke ji gulên werzên havînî dimînîtin heta werzê payîzê û di careka dî xwe pîç kete ve û zerbîte ve bez dişên tovê wê rakeyn tovê wê gelekê pisanê heye em şên rakeyn. Dervirêke sekeyne rengekê diyê gula wê rengekê diyê gula wê eva mor eve jî her wisa dihête niyasîn bi navê gula Tacil Melik. Li virêkek em bên sekeyne gula wê wekî tacê ye lewma bi vî navî ji dihête niyasîn ji gulên ev rengê gulê ji gulên daîmî dihête hejmartin ji gulên seyrê yê ciwanê nazik her wisa em şên di nav baxçê malê de jî biçînîn ku ciwaniyekê bidetin her wisa em şên bo hilawîstinê bi kar bînin her wisa em şikêne di qafka de bo ser siyaca danîn yanî bo nav baxçê malê gelek rêk me yê teyên van curên gula em şên pê bi xwedan bikeyn û baxçê di malê xwe pê bixemilînin malê xwe bedergehê jorê xwe em xeleka pê bixemilînin. Belê bînenê ji xweş TV li vê rêkê em gehiştine dumahîka bernamê xwe yê evrûke bernamê Şangul hêvîdarim hewe mifayek evrûke bi xweş. Van şînkatiya wergirtî û van gulên ciwanên nazik wergibîtin. Heta hemû hîn xelekeka dî de bihîne yek xatira hewa û xwedê li gel me hemiya bîtin.